Piştî 24 saetan ji destpêka êrîşê li ser taxa Xwêran û li ser girtîgeha Sînaa ya li Xwêran. Çima ev tax? Ev taxa Xwêran ku niha li vê derê em lê ne, destpêka wê yê ji vir û şûnde em nikarin zêde derbas bin. Girîngiya vê taxê çi ye ji bo şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî? Li vê taxê du girtîgeh hene. Girtîgeha navendî ya ku derdora 4000 girtiyên DAIŞ'ê lê bi cî bûne, girtîgeha Sînaayê ku derdora 4000 lê hatine girtin. Li aliyekî din ev tax li başûrî Hesekê dikeve ku ev tax vekirî li ser bejahiya başûrî Hesekê ku digihêje heta Şeddadê ku şaneyên DAIŞ'ê ev bêtirî du salan lê aktîv in. Li aliyekî din niha li gorî serjimarên herî dawî ku gihiştine ber destê me. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û hêzên HSD'ê di karîbûn 110 girtiyên DAIŞ'ê yê hewla revê kiribûn bigirin. Hejmara kuştiyên DAIŞ'ê li gorî agahiyan heta niha bêtirî 25 çekdarên êrîşkar û ê kesên karîbûn ew girtiyên karîbûn birevin û tevlî wan bibin. Ev êrîş çawa dest pê kir? Ev êrîş dest pê kir destpêkê DAIŞ'ê li ew stêşina Sadkobê ku sehrîcên Mazotê li wê derê bi hene armanc girt teqand da ta ku dûman çêbibe ku balafir nikaribe erdê kontrol bike û li ser erdê li ser taxên terdorê êrîş pêk anîn. Hejmara şervan û sivîlên ku jiyana xwe ji dest dane heta niha 18 kes in. Piştî 24 saeta derdora 24 saeta ji bûyerê û heta niha berdewamê hêzên Koalîsyona Navneteweyî derbasî taxê bûn. Giringiya herî mezin ku hêzên HSD'ê ku niha tekez dike ku her du girtîgehên ku DAIŞ'ê tê de hene li taxa Xwêran her du jî di bin kontrolê de ne û hatine hatine dorpêçkirin û bi hejmarên pir mezin. Operasyona paqijkirinê dest pê kiriye. Li gorî hin agahiyan ku dibe hejmarên DAIŞ'ê yên şaneyên veşartî ku dest bo ê êrîşê kiribe bêtirî 50 çekdarî bin. Zana Umer, Dengê Amerîka, ji taxa Xwêran, Başûrî Hesekê.